Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Kuşk û birayet Müslüman, rojîgirêt qedirgiran, vêre em geşnê ku dive peyama Ramezanê xeleka çarê de ku em dê behsê demî keyn Ramezanê de, demê Ramezanê divê zor defmeyê muhîm bît, saetêt wê, deqêt wê, lehzêt wê, danêt wê, roj xwe wê li defme ya muhîm bît çinkî heyveka muhîm e û ya giring e. Em vê heyvê îstîxlal keyn û li defme tanzîmul weqt hebît bo vê di kengî Misen xwestin bi xwişk û deykên me dê kengî xwe xwarinê ve mijî dikin matbexê, dê kengî xwarinê çêkin, dê kengî zadî çêkin, dê kengî segê çêkin çimkî dem def me bisilmana zorê muhîm e û ev deme rasîdê me ye û emrê me ye vê dem gelek hişyar bîn. Rebbil Alemîn Quranê de dibêjin Wel esr innel insane lefî xusr illellezîne amenû we amilussalîhatî. Însan Rebbil Alemîn sûnd xwe din demê êvarî ku sûndeka mezin e û Rebbil Alemîn bêjte me ev deme yê mezin e û dem, zemen, saet, lehzêt me ez jiyana me de gelek mezin in çimkî ew e resîdê me, ew e yê destê me de ew ê wê gava em tê de. Remezana çûyî em nazivirînîn û çêdibît em negihîne Remezana bêt jî. Lewma em ê di vê Remezanê de me divêt Evê Remezanê îstîxlal keyn, evê Remezanê xwe tê de duristahî berhev keyn û tertîb û tenzîma demê xwe yê rojê em tê de danîn. Çimkî însan hemî xisarete di vê dinyayê de ew nebît ew ê emelê salih dikedin. Emelê xêrê dikedin. Emelê başiyê dikedin. Başî û emelê wê zorê muhîm e. Destpêkê em bizanîn em kî çi heyvê dayne. Em ê di heyva Remezanê de û çi heyv e? Heyva Quranê ye. Heyva xêrê ye. Heyveke ku xwe nêzîkî Xwedê dikin gelek di vê heyvê de. Heyva tewbê ye. Heyva rehmê û Guneh xefrandinê ye, dilovaniyê ye. Heyveke evê heyvê em biha werbigirîn, em biha werbigirîn her wekî dîmahîk Remezan e. Em biha werbigirîn her wekî demêd me yê çin û em van dema nazivirînîn. Em dê çawa vî demî gelek biha wergirîn wextê em bên bi xwe planekê tê de danîn. Plan, xetekê em tê de danîn, di rojê di xwe de ev e rojê roja çarê ye şeyva Remezanê. Gelek nîne. Hêştayê dimayn. Em heke me van çar roja îstîxlal nekiribîtin, em bo yê dibêt îstîxlal keyn û demî gelekî bideynê û wextî bideyne vê heyva Remezanê. Ka çawa qutabiyek gelek wextê xwe dide xwendinê an çawa mamostayek xwe tehzîr diketin û demê xwe dide xwendinê û bi hindê ku da bişêt wana xwe nav qutabiya de di polê de gelek ciwan bigehînît em jî wisa xwe hazir keyn demê xwe wextê xwe. Ewil tişt, yekem tişt ev ye ku em planekê danîn, plana me bi hindê ye baştirîn Remezan û demê tu wê em pitir îstîxlal keyn û û pitir serkar keyn. Ev ye ji ji me ku eva em bikeyn, em diherîs bîn ser wextê di nivêja. Wextê di nivêja. Nivêja spêdê wextê wê de bikeyn, nivêja nîvro, nivêja êvarî, nivêja mexreb, nivêja eyşa, em demê tu de bikin. Bo çi? Çimkî sual ji pêxemberê Xwedê hate kirin, her wekî Ebdullahê kurê Mesûdê Xwedê Teala jê razî bît rîwayet ketin, sual ji pêxemberê Xwedê hate kirin gotê, Eyyul e'melî ehebbu ilallah? Kîş emel, eyyul e'malî ehebbu ilallah? Gotê, Es-salatu. Ala wextiha. Nivêja tu wextê wê de. Û ev e Remezan e. Û ev e heyva îbadetî ye. Û eger em berî Remezanê dikislam bîn, me wextê wê de nekirbîn, an me hêla bîn, an me te nekiribin, em vê di vê gavê bikin. Em vê di vê gavê di wextê wê de bikin. Em demê di wê de bikin. Welew em ê di vê heyvê mehê de em bêjin di nivêja xwe bi cemaet keyn. Mizgeftê bikeyn an çîn em li ber dikanê û patakê bi dikana xwe de deyn. Yanî çêdibîtin em ê di webayekê de tecemua mirova ya xirab bît bo vê gavê. Bo vî demî. Bes eger em dikana xwe bikeyn bila di wextê wê de bît. Hege em li mala xwe bikin, bila di wextê wê de bît. Hege em li nav rez û baxê xwe bikin, bila di demê wê de bîtin. Di wextê wê de bîtin da em bişên faydeyê tê de bikin gelek. Çimkî gote pêxemberê Xwedê silav ser bin, gote û piştî wî çi tiştî dî? Gote piştî wî birrul walideyn, qedirgirtina dey baba. Û piştî wî ya Resulullah cîhadun fî sebîlillah. Yanî sehkê wextê nivêjî îna berê cîhadê jî. Cîhadê rihe, mala, te'be hemiye. Ev e nivêjeke û çar rikaet û du rikaet em bikeyn xweştirvîtirîn emel bîn def Rebbil Alemîn vêt em di wextê wê de bikeyn. Her wisa em rişt bîn rişt bîn yanî gelek ser vê çendê ku mirovaynî yanî sîlê rehmê li def me hebît. Sîle rehmê evrûke dîsa em bêjin tecemû û mirova û girtina mirova û kombûna mirova geleke bû me bes em girtina mirova telefona ye îtîsalata ye maşallah elhamdulillah vê gavê teknolojiya ya welê hatî yanî tu şey komeka mirova li kîra dinyayê bî lê kom ken û hemî gelê ku dibaxivin sewt û sure re deng û reng gelê ku dibaxivîn dê bînîn ku ev e tiştekî gelekî ciwan e. Ev e dê bîte sîle rehmê em qet'e nekeyn. Seredanê bikeyn heke me pê çêbîtin, heke di dem hebîtin û ew weba ew êş û tesîr nekin, seredan meha Remezanê de vêt em demekê bi xwe danîn yanî seredanê tê de bikeyn an jî telefonê xwe tê de bikeyn çimkî qet'ekirina sîle rehmê Pêxember bê silav ser bin Xwedê Teala jî li ser mirovî qet'e ketin. Sîle rehmê, girêdana mirovaniyê û elaqat xweşbîn navbeyna mirova de ev ye ku Rebbil Alemîn dê rehmê bi ser mirovî danî dexarê û dê ew jî rehmê bi mirovî bedin û sîle rehmê li def mirova ye wisa ne. Her wisa nuqteka dî ya muhîm ev ye, ev ke em bişên em hişyar bîn ji teknolojiya vê gavê. Teknolojiya vê gavê îhtîmal e Dê bînî gelek mirov pê ve mijîl in û hemî el'ab û hemî guhdaniya strana ye û guhdaniya tiştekî xirab e wan sehkirina tiştekî xirab e. Ne, em vê teknolojiyayê me di vê remezanê de wextek bû hebît. Em guhê xwe bideyne Quranê. Em Quranê bixwînîn. Em me cizekê îstîxfarê hebît tê de. Cizekê duayê hebît tê de. Çinkî me wextê tanzîma wextê me bît, em tanzîm keyn û tertîb keyn we demê xwe, dê Remezaneka cuan rêvebenîya mirtah. Îca bo kabaniya malê bît, bo cûtyarekê bît, bo dikandarekê bît, bo fermanberekê bît, bo her kesê bîtin, eger plan hebîtin û beramiç hebîtin û tenzîma wextê xwe bikit, ekîd dê gelek can birêve bedin. Ekîd dîmahîka wî remezana wî dê geleka xweş bîtin. Ekîd dîmahîka wî dê remezana wî remezanek bît dê tê de yê aram û yê dilxweş bîtin. Lewma em bêjin em gelek hişyar bin ji teknolojiyê, înternet û Facebook û filan tişta. Em wextekê bideyne wê jî bes bila wextê me yê dî îbadetî nexwed. Demê me yê îbadetî nexwed. Demê me yê mirovaniyê nexwed. Demekê dî heyî me ma'el esef şedîd ku cihê dilgiraniya hemiya ye dê bînî nivistin. Gelek ji wa nanivin şevê heta dibîte ne bes bangê spêdê û nivêja xwe bikin an paşî vê bixwin û nivêja xwe bikin ne. Dê roj helêt, dê dinya beyan bît û dê şunî telefona xwe jî tamirînît û dê nivît wextê nivist narabîte ve ca nivêja nîvro dê çît, gelek ca dê ya êvarî çît, gelek ca yanî nêzîkî mexreb şunî dê gazî kenê wef mirove dê rabîte ve eve wê gavê me dem kuşt. Me hemî teslîmê xewê kir û dê rabî deve ku wê projî ye. Ez dibêjim bila ev remezane ya wisa nebîtin û nuqta dî ya exîrê eve ye em herîs bîn ser emelê xwe, emelê me yê dukanê ye, yê şûlê ye, fermanberîn, talibîn yanî me dem hebîtin em xwestin bo însana am heker yê baş bîtin ev emele û kiryare û kesabete Em biçînê nebêjin Remezan ew dê girîn, ne em di vê Remezanê de jî vî emelî bikeyn. Em bêjinê ya Rebbî tu Remezana me ji me qebîl key, ya Rebbî tu wextê me ser me bereketê bixê bo me, ya Rebbî tu taet û îbadetê me qebîl key. Amîn, amîn ya Rebbil Alemîn. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.